Êvar baş bînerên hêja û xoştivî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan, xoşhalîn careka dî em û hîn geştine fî ku du ji bo pêşkêşkirina bernamê hewa Êvara Badînan. Bîneran wek wî nizanin ku rojanên Êvara Badînan tête pêşkêşkirin, em radbîn mêvandarîya kesanekî yan çend kesan e, bo yekî li vêrî giftûgoyek bête kirin, çi ew giftûgoya ya girêdayî bi projeyê ve yan jî ya girêdayî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ye rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên zor berêz ev rû ke em rabûyîne mêvandariya Diktorê zor hêja, Diktor Silêman Temer, berpirsê Rêkxirawa Kurdistan bo parastina mafê ajalî. Babetê me ev rû ke anahiya Xwedê dê xwe li ser du em bêjîn tewera bînî. Tewerê destpêkê em dê behsê ajalê kîvî kên, giyanewerê kîvî em zanîn wekû li navî diyar e parastina mafê ajalê. Yanî Em hemî bêjîn mafê filanî û mafê filanî. Erê ajalî çi maf heye heta mafê wî bête parastin? Erê ew ê mafê wî bin pê diketin çi beramber tête kirin? Gelek cara dê bînî di vîdeoyekê de em bêjîn torên em bêjîn yên civakî dê bînî keseke bi xwe ajalek girtiye û bi xwe şiyayê bi xwe tiştekê baş jî dibînîtin wextê wî ajalî azar didetin û heta dîmayê dibîtin nava Kurdistanê jî de hebîtin. Nê çi beramber wî tête kirin? Çi pê rabûn beramber wî tête kirin? Kî dê bijî tê wel vî ajalî neke? Kî dê ajalê kîvî parêzî? Dê çawa ajalê kîvî zêde bîn? Boçî rava ajalê kîvî em bêjîn diyar e roj bo rojê zêdetir lê tê. Paşan em dihîne ser tewerê duwê ku ew jî zor giring e. Bijîn ew giyanewerê di nava malê de tête bi xudan kirin. Vê çi giyanewerek bît û çawa serederî digel bête kirin û vêtin çawa ew giyanewere bête bi xudan kirin. Û merem bi xwedankirina wî jî vê çi bît, mirovî çi meremek hebît heta pişîkekê bi xwedan kirin. Ev pisyar ew çendîn pisyarên dî yên wekî va lê digel diktorê berêz hêne giftûgû kirin. Hînên hêja jî şên rêya wan jimare wên ser şaşa me diyar, hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî, her pirsyara we bidê gehîte diktorî. Diktor dest pêkê tu gelek bi xêr hatî ser sera serçava ev rû bo êvara baş. Zor zor spas. Diktor wekî me li destpêkê gotî yanî her tiştekî vê gavê li Kurdistanê mafê wî Em bêjîn maf heye û keftiye ser ezman. Çi bête parastin, çi bête binpêkirin. Yanî em nabêjîn mafê mirova hemî hatiye parastin heta em geyîne mafê ajalî û giyanewerî û heta dîmayê. Bes. Boçî kesê ji me nizanîtin yan heke bizanît jî çi hîç pîte pê naket ku giyanewerî mafê xwe yê heye. Yasayek heye bo parastina evî giyanewerê bê ezman meselen wekî em bi kurdî dibêjin. Belê. Curê destpêkê em ji bîr nekîn em miletê Kurd miletekî dîndar în û eger em bixwînin çi bisilman bin çi birad me mesîhî bin êzdî bin hemiya de eger em zivirîne yanî kitêbê diyê semawî jê miya de ron û gelek aşkirayî bi wazihî behsê yanî vî vî babetê kirî mafê ajelî û wekî hemî mafê dî yê biçûkî û yê jinkê û yê mirovîn. Lewra em şin bijîn û em ji bîr nekin jî miletê Kurd miletekî yê yê ajaldost e eşkevin de û li beşeriyetê jî de jî her roja destpêkirina yanî jiyanê ser vê parça erdî em şin bêjîn mirovî bi xwe yanî mifayê ji vî gerewerî dîtî vîco çi bû cotî bî çi bû keşxê bî çi bû karwanî bî çi bû meselen xwarina rojê bî qûtê rojê bî hêke masta goşte û heta dûmayê lewra yanî mirovî ya xwe li vî vî heywanan têkî ya xwedan yê bi xwe Yê bi xwe bi xwedan diket bo merema xwe û em ji bînekin jî subhanallah yanî Xwedê jî wesa ev yanî bêjin mekewinatê di jîngehê dayîn ku da hemî di xizmeta beşeriyetê de bin. Lê em çin bêjin hinde cara gelek cara pêşelkar tê yanî hemî dema mirovî berê Xwedayê wê nezeriya berê Xwedayê ya heywanatî ku heywanat tenê bes bû bû mifayê wî ye. Çi ne berê Xwedê ku heywanat jî şitî wî şiûrê bi êşê diket, bi tirsê diket, bi birsê diket, bi aciziyê diket, bi germê diket, bi sermayê diket. Lewra ev rike netewî êgirtî xwe li vî babetekî ye xudan û em ji bîr nekin jî dînê me jî yanî gelek tehdîd hindekî ye ku ev bo yanî bijîn yanî wextê tu tu tepazek hebît an jî te meselen gayek hebît bû cotî an jî te dewarek hebît bû koronê te çawa yanî hindek wacîba ser wî ferin ku ew bû te cibecî biket çikî tu te yê xudan kî lewa lazim e tu ji wan hindek wacîbatê tu ye ku xwarine vexwarine serm parastin sermaye parastin ji germaye bû dabîn bikey. Zor baş. Cenabê te bi têr û teselî behsê hindê kir ku her dikevin de em bijîn miletê kurd em bêjîn heş ajalê kiriye giyanewerî kiriye em bijîn bi xwedan kiriye û çi her bû pêdawîstê bît heta bo ciwaniyê jî bît. Bes boçî kes eva xalên ku cenabê te gotî xwe lê nakete xwedan zanît jî bes xwe lê nakete xwedan yanî boçî kes xwe li mafê wî nakete xwedan kabrayê hey yanî dibîtin gelekê ji me jî dît bin yanî bi tirimbêlê yê li giyanewerekî day Her nezaniyeyê lê de jî dibît zivrî bîte ve temam jî kir bît yan bêjîn zivrî bîte ve hema got bîte de temam kem bo çî min carekî li de bila bîte du car. Belê. Em ji bilêkin ev babete gelekî girêdaye yanî bi naxê wî kesî ve. Yanî bijîn ka terbiyeta wî, rewşenbîrkirina wî li mala wî. Bes wextê ev halete jî çêd bîtin û gelekên dî dibînin kesê pê dilgiran nîne. Yanî ha ew cihê dilgiraniya mirovî ye. Cihê hindê bû pitir bû deselat zêde dibe çimkî deselatê çi yasayê parastina mafê ajalê nînin. Yanî bû nimûne heke vê gavê meselen ez tu biçîn sayekî meselen gazê pê dakîn û bisujîn eke tu berê xwe de yasayê de Iraqî û yê Kurdistanê çi babet behsê nêneke. Bi tenê yasaya Iraqî behsê nêdike yanî meselen eger satim min pazê te derman kir an min hespê te jehr da yan jî min telqekî yanî bê wî da yanî wek ew yekê bijîn ya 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 kes yan şexsiyatî dişêt yanî meselen ka uqube ye yan jî xirame yan jî sicn e ew jî ya ya xudanê wî ne ya Wekî wê gavê wî hizir kirî ev e bo înade digel lewma dê dê dadgeh em bêjîn serederiyê pê diket. Borê kesayetî ye. Ema rêviyekê bo cenabê te rûn kem pitir ema rêviyekê tu bigirî li ser banekî bît me hemiya dît bît heqîqet û kurd in û hemî dinyayê jî dibî dît. Guhê tu wî lê vekey wextekê da, kuriya wî lê vekey, pêyekê wî lê vekey, gavek wê niza çilêkê kes xwe li wê nakete Xudan û ne mirovek bi tenê bî deh jî wê re hazir. Pitir ev e girêdayê wekî me gotî rewşenbîrkirina wî ve di nav mala wî de û di nav civakê wî de û em ji bîr nekin jî gelekî wisa ev e yanî dibêjin yanî îhtimalet nesax yê deronî jî yanî hebin. Eger eger xwe em berxwedin berxwedin mesela vê gavê îhtimala ev çê bûte sedan hedîsê pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem bîn ku naçê bît û guhê heywanê te jê vekî yan kuriya wî jê vekî yan jî wekî te gotî saxt û Mesela teedayê lê biyan tu fanzînê pê dikin ew heta dima geş ew yanî çikî ew jî şuurê dikin yanî wê êşê û an jî heta yanî berxwe wextê mesela dînê me dibêje wextê tu pazê ser jê dikey xwe em ji bînekin yanî êk yanî mifayet here giringî tinê ku ev heywan da paz û bizindanî bû serjêkirine bû ez tu fayde jî goştê wê hêka bînî û wextê ew heywan tê de serjêkirin jî wextê bimane ew xwe velerzînî û xwîna wî çît Ew pitir yanî şewq ve beref beref yanî Xwedê ve çît bêjtê te muhîma min bû min dana bû ku ez bûm vî mirovî mesela bû kak bilbilî roja mesela filan rojê bême serjêkin ev muhîma min cihad dûmayê hat ez ê keyfxweş im ku ez roja min dûmayê kin. Ji lewre dînê me dibêjî jî wextê te serjê dikî yanî bila kêra te ya xweş bît heywana te hevalê wê nebînin yanî ev ev dîna we dibihîzî û em ji bîneke jî bab û babê me jî nimûneke besît bînim eger bigotim berwerdiyekî nebeyna Ewan kesana bikin û tu mesela bijîn devera Barzan. Berê Xwedê diçe devera Barzan, berê Xwedê yanî cewekî diye, axeka diye, aveka diye. Çimkî çi yê girêdaye bi wî keltorê wan bi ewê tu mezinê tu wana ew îhtimale perwerdekîn ser vî wî babetî ku felen naçibî tu darê bibirî an tu agirî berdê. Boçî em nabêjîn Yasayek danaye û sizayek jî dane. Her kesê filan pezî bikujît, sizayê wî eve ye. Her kesê filan darê bibirît, sizayê wî eve. Her kesê filan ajalî ji nav bibe, sizayê wî eve. Yanî boçî îlla tişt em dê hosa parêzîn heta sizayek hebît, paşî ez dê êdî parêzim ajalekê nimûne. Me bo nimûne yasa parastina jîngehê de Heywana dikî wî jî û heta darbirîn jî yanî êk ji wan bibata ku mesela ya gotî eger tu hirçekê bikujî ihtimala 10 milyon ciza dibin. Bes dê rebextê mesela meydan ku eynê vî gavê ka çend cûr heywana dikî wî diênê yanî em şin bijîn cêbecêkirina wê yasayê rast e û em şin bijîn wê Kurdistanê tiştê ji hemî muhim mişetir di nav ew dîme de yasat mişene. Yanî bo hemî tişta yasayê dayîn bes çi ye cêbecêkirina wê dîvçûna wê gelek gelek ya lawaz e û cihê xwe negirtiye û gelek car jî ez dibêjim Madem hikûmeta me dibêje em di qeyranekê de baştirîn dergeh yanî ev çi bijî me de vê heke heke derî hinek hebin ku dîpçorê meydan ka rojê bikin hemî heye hemî rojê eynî ihtimal nêzîkî bes xiramat nêzîkî du mel du defterê dolarî bes ji xelkê stînin Ew ê ajal ew ê ajalê tîvî bigê wê dirê bes em bijîn dîpçûn û cêbecêkirin ya lawaz e û cihê xwe de nîne. Zor baş e. Bes hîn jî rêkxirawa Kurdistan navê mezin e bo parastina mafê ajalê yanî Ka hîn çi dikin? Yanî hewe gotiye yekî mafê ajalî ev e, em rêkxirawa Kurdistanî, navê vê Kurdistanê em ê hemî erda gerîn, hîn vê hosa serederiyê digel dikin, hîn vê tin hosa parêzin yan dê ez em bêjîn vê pê rabûnê beramberî te kem heger tu neparêzî. Tiştekê wesa wekî ye. Pirsgirêka cihê xwe de. Taban em rêkxirawekê NGO'yî ne. Taban em şin bijîn yo êkî ne ser astî Iraqê û Kurdistanê. We ihtimalek li destpêkê wextê em hatiye damezrandin geleka gotî ev ihtimal an dixişîm in an nezanin an biaqil an betal in lê vî çû dikin. Bes cihê xwe ji halê me ku xwe bike ji Besra û Bexda bigire heta Silêmanî û Hevlêrê me me em şin bijîn yanî em em şin serê lê vê wê me bo nimûne berî midekî de nêzîkî sibehekê. Saekê sayek li heremê Zonko Silêman Hevlêr hate kuştin. Yanî ev şîn bimete eger em em êk ew diyem şîn bijîn bikeve nêzîkî 2000 mirov kom ke ser coda bes ne wextê hindê ye. Em wekî rêkxiran me texsînekî ye bi werge şkor û semînara û seredana û dîvçûna û û darê mesela ştî jîngehê û polîsê daristanê bes em ne yanî em ne şurta ne em rêkxiraweke NGO'yî ne dixwebexşîn me çi desthilat nîne yanî pitir desthilat ya hikûmetê ye ya cêbecêkirinê. Zor baş e. Bît vê gavê giyanewer hebin, wextekê de li def me hebin yanî me gelek cara dît bin û keyfa me pê hat bît bes vê gavê beref neman ve çin. Me giyanewer hene li dîv pêrabûnên hewe, dîv dîvçûnên hewe, rojane serederiya hewe digel bijîn vî babetî. Me giyanewer hene ku berîn û keme hebûn, vê gavê em bijîn beref navçûnê ve biçin yan jî hemaş navçû bin. Belê belê belê. Taban ev pisyore ne me bi Kurdistanê tirê vedigît, hemî cîhanê vedigît. Belê. Li cîhanê Em behsê sînorê xwe bikin ya ku herêma Kurdistanê be. Li cîhanê xirab bike heywanetê kivî beref nemonê veçî. Û hindek taybetî jî hindek newe. Yanî bo nimûne me vê gavê rêkeftineke cîhanî ye dibêjin rêkeftina CITES û înşallah eger Xwedê hezke sibay min semînarekê yê berfireh ser vî mewzûyê heye. Li CITES de sê milheq in. Milheqê yekê ew e ku ew heywanetê ku wekî te cenabê te îşaret bidayî ku li cîhanê xirê ji nav çûn û hemî heywanetên mezin de yanî şêr e, piling e, gurg e, zerafe ye, hirç e û heta domayê rûvîn heta gelek cû tayr tala ev yanî ev mişkil çawa me li Kurdistanê ye Li cîhanê xirê jî me heye. Bes em behsê xwe bikin. Erê wela me me heywanên me gelekî li kêmî dan. Ew em ji bî nekin jî jîngeha me gelek derberderî û û teedayî û gelek sotin û kavilkirin û teqandin û heta domekî kerestên kîmyayî iş iş rejîma gor be gor yê yanî bi serî hatîn û em jî vê gavê texsîr nakin xelkê me texsîr nakin nêçîrê lewra Texsîr nakin. Texsîr nakin nêçîreka berdewam e rewaceka bo tê dekirin. Heta vê Tiştê li bazarî bû têne firotin pêdawîstiyên nêçîrê. Heta berî vê qeyranê bes zengîn û ev ê dibêjin eyalê yê xudan pare bû. Vê gavê feqîroja jî çikî dergê hindî ku qeyrane û çi jêderê deronî bije feqîroja jî yê çine nêçîrê û sûkê tu bînê roj bi rojê dikanê te kirin û firotina kelopelê wana ya berdewam. Kîvî taybet. Belê belê. Ajalê. Yani hemî ku bextê saret wana hemî heblê. Belê torombêlê bû têne çêkirin. Belê belê. Bila ciktor û ew Belê belê. Zor baş e. Mamosta em hewara xwe dengê xwe bigehîn nekîrê bo parastin yan em bêjîn heke çi nebîtin me hindek ji va ajala hebin berze nebin li def me hema berze nebin bêne parastin dê bîte cût dê bîte sê dê bîte çar yanî Welatê pêşkeftî wextê dibînîtin ev ajala dê ji nav çît, cihekê dê bo çêketin, dê hindekê ji wa înî dan te cihekê dibîtin ew cihe bibîte ve dubare serokan ya zêdebûna wan a. Belê, taban pisyareke cihê xwe de bi rastî ev heywan dê çawa zêde bît. Ya yekê em behsê nê bikin ku her ji me cihê xwe bibîte zêrevan an jî bibîte yanî Nebîte nêçîrvan. Nebîte bibîte bibîte zêrevanê vê jîngehê ya ya yekê. Ya duyê me ev rike li Kurdistanê me yasayeke yasa Çêkirina paristingeh siruştî an jî mehmiyata tebîî. Yanî cihê daxî ev ke li parêzgeha Dûgê yanî ev gore û metîne û heta domekî me ji navê çiya heyn û sefîn û hindîn û ew dî heta bigire me çi mehmiyata tebîî nînin. Wextê mehmiyata tebîî çêbû geleka zorûrî ye xwe û me mutehîde jî çavdêriya wê diket. Yanî bo nimûne mesela vê gavê eger me mehmiyeka tebîî li bêjin li metînê heba Suba yanî û vê gavê tu dibînî Tirk û Îran yê yê qesfa wê lê dikin. Ew ne şimken çikî wextê mehmiya tebî îlam bû û me mutehîde serperiştiya wê diket. Yanî ew dibîte milkek milkekî alemê. Yê cîhanê hemî ev e. Gelek nuqteka muhîm e hikûmeta me vê berçav werbigirin. Dibîte heta cihê geşt û gûzar yanî geştiyar jî biçîte wêrê. Lê cihê daxê me ne û me tiştekê ji wê kêmtirê heye ji me heye em bînî miseyîcat. Yanî bo nimûne mesela dibêjin li devera Barzan Me dê mesela bizina kûvî geleka zêde bûy. Şîra bi kujin mesela dê bêjin lijneka muxtasî de derkevî dibêj babo ev sala mesela 500 a jê bîne mesela bi alê giştî gel yê zawî te an jî mesela metînî yanî miseyîce ku yê yê Ku vêrê jî zêde zêde bibin û dê çavdanê dekin. Ev e gelek ez me me tiştê dî jî hey ku em şîn bêjin gelek harika bîn ev baxçe diyanewera Yanî yanî hikûmet xwe li van baxçê diyanewere bikete xudan. Yanî êk wezîfê di baxçê diyane û cêdaxiya bike li Kurdistanê nehatiye cêbecîkirin û hemî Iraqê jî. Baxçê diyane êk ji wan bêjin saporteran yan jî bêjin piştevanên cîngî heye ku wextê meselen min baxçekî diyanewer li Duhokê hebî û şîr û pilingê di min zêde bûn. Lazim e hikûmeta memnûn bî ku ez firûşmê û ew berdede nav jîngê. Gelekî zor ye. Ji hemî rêkên ku zêde bebît. Zor baş e. Ez dê behsê rêkeka dî kem ku min cenabê te lê dîtî ku vêt lê zêde bît yan vêt bête parastin. Yanî hindek wêne de min cenabê te dîtiye bît rojên befir bin yan rojên gelekên sarma bin. Telîsek li pişta te bît. Bijîn tiştekî xwarinekî bû giyanewerê kîvî bey daniye cihekê. Ev fikre li kî ve hat? Kî harîkar e heta ku hîn bişên rojeka geleka befrîn e. Ajel dê çi xwed? Çi destdadanî ne emî cih befr û em bêjîn ew e. Çawa dê vî tiştî gehîn? Yanî hîn şên gehîn nê hîn çawa vî Em heta hedekî dişên yanî yanî heta û dîf taqat û imkan yanî bûne min mesela ev sala Ev imkaniyetê kesokî ne yê te bi tenê ne. Yê me wende carek xêrxwaz jî yanî mesela ev sala fermanga jîngehê li gel me şiyandek dexl û danî peyda ket yanî bes pitir ev zivir teve bû rewşenbîrkirina malê ya ya yanî mesela tu li gundê xwe ez gundê xwe êg li mehela xwe û heta ne heywanekî wî jî heta heywanekî bêxwedan jî sawpişikî ser rojê befr û boran li cada kolana ma ew dê çi xwin. Yanî şîna tu bilinca xwe ya zêde an malê xwe ya zêde bike heta naka gilê jî eger tu bidaniye ser parçeka berî an jî tu bidaniye ser parçeka kartonê li erdekê veder yanî ew wisa heta pazê alemê wê re borî bixwid yanî hem xêr e jî û hem ze'ê jî nabî. Zor can e. Çawa dê zanin ku eva giyanewerê kîvî çinku me got yê kîvî ye, yê berela ye. Êşeke hatiye di nav de ku ev êşe dibîtin gelek caran metirsî bin li ser civakî hemiyê çinku me sinûrek nîne ku em bêjîn ev e vê rêyê girtî bîtim sîmekê mezin naçê yanî rêk nîne bê tu biçît ev e tê tu çît bît yekê Îranî yê Tirkî yê her welatekî dî bête vê rê û vê rê jî biçît ev e bîtin hindek caran metirsî çê bîtin bo veguhastina em bêjîn nexweşiya çawa hîn dişên kontrola vê çendê bikin û teman dem de ev giyanewerê me yê li vê rê jî Bin saxlemiyeka baş de bîtin çavdêriyeka baş. Heywanê dikî yanî subhanallah wesa yê hatiye çêkirin ku em şin bijîn ew xwe pitir îdama xwe dike yanî bû nimûne. Çareseriya xwe Belê yanî bû nimûne mesela bigobê kîrê piling dê hebît meselen dil wî cî piling hebe heke bizna kîvî hebît. Heke xezal û asike bin. Çikî da ewê seqet û kore û nesax û dûma paşveman bîne dûmekî de ew ser bijî. Yani eve eve çikî çekey bîne hewsengiya jîngeyê. Yani dê çawa jînge hewseng bît lazim eve hemî bin. Yani gele cara jî eger mesela bû nimune wê salê li sala 2012 nesaxiyek li mintaqa Barzan peyda bû dibêjine PPR. Yani fere wê gavê hikmetê hindek Yani aliyat hebin. Yani bu nimune mesela li Canê ew wan helîkopterê tayîn diçin wê minteqeyê mesela Lêgerin, meqamata reşînin dê wan liqaha kene nav mesela parçê di goştî re an parçê di nanî re an mesela wekî hevîrî dê çêgen dê dê berdene wan ew ê diya bes heta bigavê cêdaxê me me li Kurdistanê ev yani ev pêçibûne nînin. Zor can e. Bîtin heke tiştê hosa hebîtin yanî pitir ajalê parastî bî çimku wekî me berî nûke gotî Hindek nav ekîd vê gavê li dev cenabê te hene ku berî nû ke bav û bapîra gotîne ew hebûyne, nimûnêt we jî hebûyne bes êş yan em bijîn nêçîrê we kirbîtin ku ev eş nav çûbin. Yanî tiştekî hosa heye ku belê bi sebebê va êşên ku 2012 çêbûyî gelek xusaretî me dabît mesela. Bû min mesela ez ez bide behsê şîrî bikim. Taban eger tu dizifriye Bî te digot got ka de hebît ku şêr yan piling li va devera hebît. Carê ez xwe dibêjim her navekî bi kurdî me hebît Yanî me yê hey an me hebû dikevin de. Yanî bûn me me navê zerafeyê bi kurdî nîne an navê tîmsahê me bi kurdî nîne. Çimkî ne ne xwecihî ya Kurdistanê ne. Belê eger tu bêjî bi zifir ya şêrî şêrî eger tu berexde kitêbê me û dîvçûna evan bijîn kesanê yê şaraza nehatiye. Bes eger tu bi zifir yê kevin yanî em jê bijîn qurnê hejdê Şêr gelekê yê mişe bû li Kurdistanê. Ev sala da vê minteqa Zawîte şêrek hate dîtin û xelkî teswîrî wî girt bû yanî wez xwe me dîpçûneke geleka baş bû kin. Wesa wesa diyar bû hemiya gudî şêr yê yê heyî. Taban yanî axiftina wehîd ya muxalif ya min bû çimkî înşallah yanî me axiftina me ya zanistî bû me gotê bira şêr li Zawîte naçe bî bijît. Çimkî şêr lazim e li heke tu bijî li desta deşta Sêmêlê Dê ez dibîjim te rast e. Bes li zewîte çikî şêr ne ştî piling e. Piling minteqê bilind jî yanî ştî girka ştî nihala ştî kevrêt bilind ştî efenê asê. Bes şêr li minteqê pîşewî dijît ku pîş pitir hebît. Yanî bijîn ştî deşta Sêmêlê deşta Silêvaniya pitir çikî xwardana ew mihtacî xwardana eleqel yanî rojê 8 heta heta 10 heta 12 heta 15 kîlometre fêk kete xwar. Yani min got illa wasa diyar e êk aniş malekê revî aniş hedîqekê revî eger noşte minteqa zewt hey û felen jî wasa derket ku çikî ne noşit li wêrê yani wasa zeîf bû taswîrê diyar bû çikî ne ne bîeta wî ye lewra yani ev gelek zorî ye ku em em bizanî ku her yek li kî dijît. Zor can e. Ev ke rojnameyekê de diyar bû ku kesek em bêjîn hewiyek bû hatiye çêkirin çimku eva sakujê Kurdistanê ye. Yanî ewî di ev sala de 200 sayê dikuştîn û heta dîmayê. Berî nûke par bû dibît pitir jî bîtin. Me li vê stûdyoyê gotî ku me li Dihokê dê cihek hebîtin bo parastina ajalê berela. Bes ev rûke xelkekê tête xelatkirin yanî tête rêzlêgirtin ku ev e sakuj e, ev e filan tiştkuj e û heta dîmayê hinde kuştîne û şareza ye di vê çendê de. Henî çawa ev her du ket gehnê yek? Diktor, em ê vêrê dibêjin dê cihekê çêkeyn, em ê vêrê bibêjin evî em ê hewyekê deyne te belê ku tu filan tişt kujî. Bizabit nefsê yanî ew bijîn ew şexsê tu jî dibêjî min melûmat serîn. Bes ez şim bijîme te xêr cobê bidem. Tam me li Kurdistanê û Iraqê cihêdaxê ye ku me hişta yasayek heyî ya sala heftê wê ket bijînê yasa şinavbirina yanî kontrolkirina ser sayên berella ku reqemê wê 48 e sala heftê wê ket derketî. Taban heta vê gavê jî hikûmet em çim bijîn yanî tîmekê her parêzgehekê ji belediyê û ji beytarê û ji şortayî yanî pêk tê û ew kuştinê dikin. Taban bi dûr haletan e jî. Haletê yek gulê yanî ciftê ye û haletê du jî bi jehrê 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 bû dikeve nav evî de. Taban seraserî carê vê gavê ew rêk ya qedexe bûy û û min vê dest yanî vê xalê gelek îşaret lê bikin ku vê gavê bi dîtina bijîn rewşenbîrê cîhanî yan jî bijîn munezematê Umem Mutehide yan jî munezematê international yan jî bijîn kesanê yê şarasal nav vê cîhanê de ew miletê vê gavê teamül gel wan heywanata dikin vê rêka ên hejmatin miletê Xoşkeftî. Heker êkî li va welata 200 sak kuşt bin û yê aşkera bîtin, dê çi serederî digel wê yekê bike? Belê, vêca ew yanî wê derê yanî ku li bin wê qanûnê dikujin, yanî li bin wê qanûnê. Me wekî rêkxirawa Kurd gelek mihawele kir ku ev yasaya bête lexwekirin û me gelek piştevan jî heta li Perlemanê Kurdistanê yanî êk ji wan mesela ku Zekiya Seyîd Salih bû texsînek yanî bawer ke hemî cûdê dixwe bû nimûne yanî me navê wî neke me gelekî dijî hebûn. Bes em neşên heta vê gavê. Bedîlê bedîlê vê ew ê Yasayê. Yasayê ew ew wekî te cenab te kerem kirî ku me cih hebe cihê ve hewandinê. Me li dûkê cihê wergirtî digel rêveberiya şarewanî û ya beytarê û dest bes heta vê gavê em neşiyayîne bûdceyekê peyda keyn û ihtimala jî Heta sîmeken. Belê belê sîmeken û me hindek pêkolî dikî ku heykelekî yan jî xirabegundekî yan jî kavilekî bi dest xwe bixîn ew jî bi rastî em serferaz nebûne û lazar jî kuştinî yanî ya mistemir e. Belê. Baş. Em divê peywendiyê wergirîn. Paş dê vegerîn. Belê. Mamosta selam mêvar baş. Serçavê min Seydo, êvara we jî baş. Baştir serçavê min fermo. Xêrazan Seydoyê berêz kin. Memnûnê te me. Wela min pisîrek we jî hey. Serçava fermo. Eya eceben dê feqîrek bi xwe çît kewekê kujît an dê kevîşkekê kujît dê cifta wî hudis kin an dê taxwe kene di hepsê ve. Belê. Erê biçî mehelê duam hene nîv lûriya cifta û fîşek û hemîşkê tê ve hikûmet dest lê dan dest e. Belê. Ev hene hikûmeta tercîh diketin ku xelkê xwe bi tenê çîrê. Zor baş. Wela min ev pisyara Seydo hebû. Zor zor spas. Te guh lê hebû Belê taban ez jî li gel pisyara wî me û bi rastî yanî pisyareka cihê xwe daye û ez dibêjim yanî ihtimala cenabê te jî ew me îşareteke wasa pê dan ku vê gavê li seranserî Kurdistanê Wezaret Navxwe ya rezamendiya ded ku dikanê difirotina Çekê nêçîrê, pêtiviyên nêçîrê. Û heta li gelek car televîzyona bû diayet yanî ez mitala em hindek biradera stran jî çik yani çi dikewî dibêjî tu stranê Belê, pê keyfxweş e. Terwîcekê. Taban evet mefrûz e yanî me gelek mihawele dikirîn jî heta xwe li gel bawer bike li gel cihê bilind jî me ku ev yanî bête ragirtin yanî Yani tu ne tu carê behsê heywan dikî ihtimala bi wî çekî biçit mişkileka dî biket. Ekîd e. Yani mişkileka ya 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 rojenî bir nav bajarê. Ew çeke mirov jî pê tê te ji nav birin û kuştin. Tiştekî dî jî em vê behsê bike ku ev rikê hikûmet ya ya ji nîka qanûneka derê xistî ya ya bijîn nêçîrê helal dike yani hewya bû çê diket. Yani me Nêçîrvan e. Belê bû nêçîrvan e belê ya hewya çê diket. Cihê xweş haliye ku heta bike em şayne bi wasayî hindek xêrxwaza û biradera ku ev bijîn Fermangeha Jîngehê me heta vê gavê ew ew rê nevekiriye bes ew ji nêçîrvan jî dizanin ku tiştekî li Hevlêr û Silêmaniyê cêbecê dikin bes heta vê gavê nêzîkî sal û nîvekane me me rê nedayê û çikî qanûnê de dibêjît yanî wextê kak bilbilî îcaze hebît an jî hewiye hebît diçît meselen bes wextê kewa kewa kujît wextê heke birakê mesîhî bî diçît beraza kujît an jî wextê kêrîşka bi taj ya bigirin ev mesmûh in bes wextê ez nêçîrvan bim û ev çime geliyê balin da Min xwedê xwe li kêrîşkê girim. Bi xwedê şêr bî dê kujim. Bi xwedê rivî bî dê dan min çikî mane mane ez çime. Nêçîrvan e. Nêçîrvan e. Ew diya wergirtî. Vica me em vica yani ya wana bi vana helkî taban ev gelek ya zorûriye ku hikûmet li vê qerar li bin. Dê kak Mihemedî jî wergirîn û vegerne ve. Kak Mihemed êvar baş. Kak Mihemed êvar baş. Kak Mihemed serçavê min. Fermo kak Mihemed. Baş bilbil. Belê belê kerem ke bira. Baş î? Belê serçavên min baş im. Kak Bilbil min pisyarek ji mêvanê te hebû. Serçavên min. Kak Bilbil aya boçî bû mensûla bû mensûla ku di ajalê ne kuştin wek ajalê têne xwarin wek kêvrîşk û ev tişte dihêne kuştin wextê feqîr dikujin bû feqî gelek e bes bû mensûla Kak Mihemed Kak Mihemed Belê dirist e Kak Mihemed mînet gel min da. Te bi xwe dîtîne ku bû berpirsa û mesûla û zengîna û em bêjîn ev rêke vekirî bît, bû kurê feqîrekî naçê bît û qedexe ye û dê çekê wî te desteser kin û dê zîndanê vemînîtin û heta dîmayê. Belê. Te tiştê hosa dîtiye, te bi xwe dîtiye? Belê kak bi bilastê tiştê to dîne rîdan û gelek. Belê. Belê. Zor zor supas bû. Belê zûrê diyar e ku gelek her gela erdê dibêjin wala manê filan cihê ojela ku hatiye kuştin nayê teyîdkirin mesûlek e. Bes dibêjin feqîrek e ew feqîr dê kevî tê. Zor baş e memnûnê te me kak Mihemed. Kak Karwan êvar baş. Kak Karwan êvar baş. Êvar baş ser çawan baş in. Ser çavên min bira fermo. Xêrat namê vanê te dikim. Zor zor supas. Seyda bê zehmet em gelek hat bînîn behsê nêçîrê dikin û derdikevin û û me filan tişt kuşt û me filan tişt kuşt û. Belê. Erê baş e ev ev gazinde belav bit. Baş e boçî eva kesa ma desteserkirî nîne, asayîş nîne, erê mefreze nîne li ser şarî. Em dizanin heke hindek şara mefraze dan ê bi Xwedê bêne girtin. Bo nayêne girtin. Belê. Memnûnê te me zor zor spas. Mêran em dê doktor me navbirayî em dê çîne navbirê piştî navbirê me mêvanekê dijî heye. Gel me bine min gel weyne. شوف بۆ هەمووان. چێشتەکانمان چەند خۆشتر و بەتامتر بێ قاپ و قاچاخەکان چەورتر دەبێت. پاککەرەوەی شوف بە کەفێکی زۆر و خەست بە ڕێژەی ئاوێکی کەم قاپ و قاچاخەکان خاوێن و ڕەونەقدارتر دەکات. چەوری زۆر بە ئاسانی پاک دەکاتەوە و بۆنی خواردن لەسەر قاپ و قاچاخەکان ناهێڵێت. پاککەرەوەی شوف بە شەش بۆنی جۆراوجۆر. Temamiya êvara badînan e. Mêvanê dî ev e. Ev e mêvanê dî ye ku dibîtin navê min û yê wî wekî êk bî. Paşê em dê temametî behs kein ka çawa dê evî bi xwe dakin. Doktor birader du behsê hindê dikin her duk yanî boçî mefreze nînin, dîvçûn nînin, lijne nînin, dîvçûna hindê bikin ev cihên ku nêçîr, raf lê tête kirin. Boçî bo hindek kesa Durist e û rêk bû wî xweş e biçîtin nêçîrê bike bi keyfa dilê xwe û kurê feqîrekê nexêr bû wî dirist nîne û dê dîvçûna wî hête kirin heta dîmayê. Corê em yani her her du pisyora di meholekên co bidin. Ya yekê em ji bîr nekin me di heqê wan jî berze nebîn me hêzek hebû digotê hêza pêşmergê parastina jîngehê Hebû. li Zawîte belê. Belê. Vê gavê ev e şerê DAIŞ hatî camêra li beref sengê Rast. şerê ji parastina me hemî dikin. Taban şûn tirê wana gelek gelek diyar in. Yani bawer çikî net hazir û ihtimal est yani eger cage misraf kir bîdê. Belê. Bes bawer ke li hemî erda şûn tirê wan diyar bûn. Yani em şûn bîjî de kontroleke gelek gelek a can kiribû. Zor can. Gelek a Yani bi halet yani wana ferqî nedikir eva ku rê filan kes ye yan filan kes ye. Yani wextî ew erkê ser wana cêbecê dikin. Bes beşdarî kirina wana şerê DAIŞ'ê de welatêka mezin a ketiye jîngeha me û em şîn bijîn delîva zanîn belê delîva zanîn ev ye min. Ya dî em behsê bikin ku çi cara yani subhanallah Xwedê ev jîngeha wisa çêkirî yani wextê feqîrek li gundekî bît Li gundekî bît, yê veder bît, mihtacî eyelê wî yanî mihtacî rongekî mirîşkî bît bixwid û pê çênebît. Yanî kevekî bikuşît qet jîngeha Kurdistanê pê têk naçît. Yanî tu kevekî bikuşît jîngeha Kurdistanê çawa têk çît? Wextê meselen em bijîn em rabin 10 12 cihêlek biçîne pêşe sewereka de hemî jî lend û guruz bin. Bûye nerît. Û belê û û heş me xedarekî milê xwe veket û biçîne zûbehekî bikevîne digel yê balinda de û agirê hilkeynê û sal saliyê di xedarê bipavêjîn û misecila û muqamet erebî danîne ser evê evê te reqasê wê gavê heywanet yanî şuur Keş û hewaya xwe derdikevî. Belê derdikevî. Berev sinorekî aram ştî Îranê diçît ştî ştî Tirkî diçît bi gavê Tirkî yanî eqmara sinaî dizan ka meselen pilingê wê çitekî yê. Yanî wisa jîngeha xwe pêşê xistî. Lewra ev yanî ev zerare ya tê vekirin. Zor baş. Doktor eve me gotî mêvanê me yê sêye ku cenabê te digel xwe îna yanî kesê sêye stûdyoyê ve. Kesê sêye, ajalê sêye heta dîwayê. Nav mala da zorbeya eve tête bi xwe dan kir. Belê. Bêjnê bilbil. Belê. Nav mala da tête bi xwe dan kir. Min vêtin cenabê te hindek rûnkirina bide te bînera. Dê çawa hête bi xwe dan kirin? Çawa dê parastî bî? Çawa dê dengê wî yê xweş wekî ku vê gavê me gulê hebîtin? Belê. Carê ev jî yanî bi rastî mewzûekî muhîm e wes me min mişte ku te delîla de me behsê wî bikeyn. Carê em çim bijî wekî yanî em bijîn wekî keltûrekî nav me de peyda dibît an jî wekî bijîn fi'lekî yan jî bijîn hindek hez û viyana xelkê peyda bî heywan dê bi xwe dan dikin. Bes tiştekê ciwan e jî. Belê bi xwe dan dikin. Bes em çim bijîn ne dîf şêwekî zanistî. Yanî meselen ez ihtimala carê lazim e berîka hemî wextê ez xwe hizir dikim ku ez ê bi xwe heywanekî bibim mal. Lazim e ez hizir hindî de bikim ka êk merem ji xwe dan kirine çi ye. Ecebe min sal mesela dê bi xwe sayekî bim. Bû nêçîrê ye, dê kişke me xelkî de xelkî bitirsînim. Bû Bû dengê wî ser cîrana ve biçî sibê dê heta cîran bikim. Yani lazim e ez bizanim merem ji çi ye. Ya duyê lazim e ez hizira xwe tênda bikim ka dê min ew wext heye. Yani çavdana xwe bide. Zor baş e. Yan hema dê beme jor. Yani çikî ew şekirin pê divêt, çavdan pê divêt, nînî qusandin pê divêt. Ya sê ez behsê dê bikim ka min ew taqeta pare heye ku ez xwarinê bû dabîn bikim. Yani mesela Ciniyê nanî çênabî doktor? Manê zanî belê wala birsî jî dî hedat mêdî çêdî. Bes yani manê lazim tu bizanî ka yani yani mesela ez ez kirêdarim ez ê sayekî bem nêzîkî 30 kîlo li bibe bin derecekê û her mala min ya pişte pîkemekî de ê me dê çawa xudan dikin. Ya ya şemî ez pisyara eyalê xwe bikim eceben eyalê min jî ştî min ez ê bilbilî kem çünkü ihtimala mesela ez ê say bem kiçe min de ne pişûkê bîne. Mesela Rast. Yani lazım e ew heywan wextê berê biçît tifaqek hebît malê de da tu bişêyî serederiyê digel Ne tu heşê bikey çavê xwe bideyê pişta rayekî dî pê nekirîne. Ev yani ev gelek zor e. Piştî yê jî wextê tu bixwe heywanê dikirî yani lazım e tu pîçekî şaraz dabê bû nimûne. Yani mesela wextê min divêt ev çi min de ev xwe hindek bilbila yan jî tawasekî yan ev yekî bikirim yani ya zorî ez wextê çim li dikanê dikirim Hindek melûmata serwer bikin. Bo nimûne meselen ew çi zerar dê jê gete min, çi zerar dê gete eylê min, metirsiya wî çi ye? Yanî meselen nesaxiye, leqdan e, penc in, pîsatiya wî îhtîmal e meselen çi zerar nabît bes meselen mala min dê qenepê min bi deh 12 wereqê dilorînê dê pîs ket. An dê an dê mehfîra min pîs ket. An dê leqat û pencat an de kiça min. An dê mucerred yê îna yani çi ku hezeka wî ya kesî ye ber hindê îna yê hizret eva danek Piştî jî saxlemiya wî gelek zor e tu Tu bi zanî sa yani mesela tu wextê dikerî mesela bijim gelek tarîkî ji van ihtimal heye biçîke bes se çaw wereqê dilorîne. Yani wê tenê heta 10 wereqa û 15 û 20 û wendek hindek seet xiyalî bî tu bar nagin. Yani wextê tu çû te ji dikanekê kirî te ew meblexê parê pê da û tu nezanî te îna mal stoyê ser mêrî heta te mêr an te sor bû te germ an germ bû te sor kin. Yani lazim e biçekî tu hindê rewşenbîr bî tu bizanî ka ka Dê bi xwe çi jê girî an yê çawa yê saxlem e. Vica wek şexs meselen bo nimûne ez tu dê şerê Tirkiyeyê em em ne doktorê Beytaniyan em ne şarazin em. Yani tu hindek tiştê hey tu dê zanî yani meselen wextê em berê dikanekê re çi dikaneke tayro te wala. Wextê te berê xwe dayê deng ji dikanê nayê. Yani hema ya mita. û ya tayro tawala. Û ya tayro tawala. Ma lazime pir pir bêt, lazime tî dengê ev bin. Mane vî muşkile got dukana xwe de hey. Anya germe, anya sar wextê mesela tu çûye bedê dikanê û gaza amonya xwe bênewê xwe difnê te de û çavê te rûn gokin mane vî muşkile ke hey. Bes wextê tu çûye cû te bere xwe de hemî neşata hey, ne sar ne germe yanî xwarina wan li ber mesela qefes paqij in tu dê berê xwe de dizanî ku yani dê dê bi xwe wekî Mulexesekî Rast e. saxlemiyê wî wergirî. Zor Belê. can e. Em dê vê peywendiyê jî wergirîn Kak Mihemed ev Belê. gel me. Kak Mihemed êvar baş. Belê êvar baş. Baştir ser çavên min. Fermo Kak Mihemed. Bijî spas ez destxweşî li bernameyê te dikim û xêratina mêvanê te berêz dikim. Zor zor spas Kak Bi Xwedê ger ku min divê ez tiştekî gelekî kevin bîme bîra we û bernameya bi rastî Zor jî can. Tiştek li bîra min e weko wextî beriya 17 sal ez penaber bûm li Brîtanya. Belê. Tiştekî gelekî seyr bû ji min wextî ez çûme dadgehê min mafê penaberî kirî. Belê. Ew cec ew qaziyê wêrê gote min li welatê me tiştê gelek giring heye bila tu jî agehdar bî. Afret, zarok, giyanewer, ez piyaw û tu piyaw. Ev gotine gote min. Rast. Destmê tiştekî gelekî seyr bû min gote erê tişî dubare bike ev e. Got zarok, afret, giyanewer, ez piyaw û tu piyaw. Yanî binêre giyanewer dereca em bêjin pila sêyê bû, Rast. piyaw pila çarê bû. Lê mixawin, lê gele mixawin bi rastî li vê Kurdistana me ev ajala tête pêşilkirin Çi nav bûnîne ev kîvye têne kuştin, ev kewit can, çiyayê Kurdistanê di qebreyên têne kuştin çim dava bervetin. Bi rastî jî bi ez hîvî dikim bi rêya bernameyê we jî bila lijnek bête danîn, lijneka cidî bît ne ku hindek kes biçin nîçîrê bikin ew nîçîre bi wan helal bît, hindek kes jî çi nîçîrê dikin têne tawanbarkirin têne sizakirin. Ez hîvî dikim bila çavdêriyeka baş dene Ev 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 giyanewerê me li van çiyayê Kurdistanê bi rastî jî rewşê dene rewşê dene Kurdistanê bi rastî lê mixabin yanî heta nûke bi dirîstahî hikûmeta Herêma Kurdistanê ev tişte bi cidî nekiriye bawer bike bawer bike ez zanim hindek kes hene bi wan helala paskîviya bikujin bes bo hindek kesa jî wextî tiştekî hosa rû bidetin Dibêjin dihête sizadan û em ê niza çi lê keyin û em ê çi lê keyin û bi hindek kesa jî yê kirî jî û li ber çavê jî kes neçî jî destê xwe bi wan dirêj diketin. Û gelek spas bo te. Zor zor spas bo te. Peyva wî jî her wekî birader e yanî bêjtin bo hindeka rê girî nîne û bo hindeka jî rê giriya heye û sizayê xwe jî ser heye. Bes yê hemiya bo wekî gotî cenabê wî amaje pê kirî ku ji derveyî welatî jî yanî Teyr û tewal ajal bi giştî pila sêyê ye yanî zalam, mirovê nêr pila çarê ye. Li def me pila êkê ye û eve here di pila de nîne yanî mixabinî ve li vê sedê 21ê ku eve di pila de nebîtin û em îşala îşala yê berev dewlet bûnê jî ve çi. Zanî kok bilbû yanî heta bi ku te behs dikî ku mirovê zalamê li ku bijîn zalamê ne xwe diyar diket li ser van heywanan yanî Hemiyên dî li nav civakên me de. Yanî ku mesela dê dê îhtimale wî çi çikî tu zanî şêrî an pilingî naxwin an gurgî naxwin bes îhtimale li dîwana kaştiya cenabê te xwe dibêjî xwedê şevîdî min kewekê gurgekê kuştî yanî bi xwe mêrxasînî jî dibîne û ev wekî biraderî îşaret bide ku bi rastî çi mêrxasînî tê de niye çikî heywanê te yê bê esmanê li çûlî dê telqê danî an dê vê kevî dan vê nakevî. Rast e. Ew jî çêt hindek wexta da wî bikujîtin û wê rûy da jî me hemûyan dîtîn. Belê. Em min dêtin em behsê parastin û em bijîn ragirtina saxlemiya va bikîn doktor. Yanî yê di malê de bîtin zorbeya biradere eve di malê de hene, masî di malê de hene, bebexa di malê de hene, sa û pişîk. Dê çawa zanî ku evê tûşî nesaxiyekî bû? Yanî em nimûna evî bîtin. Dê çawa em zanî yê nesax e? Kak bil heywanatê yanî bijîn yê saxlem bît Çi tayr û tawil bî bît. Tu yanî tu îhtimal wek hema şiklê wî bizanî. Yanî bû nimûne vî tayrî eger mesela çengê wî xurt bin yanî bêjî dakêşayî bin eger kuriya wî ya rast û ya bilind bît eger der û difê wî av û av û yanî av vêda nete xwarê çavê wî kirîş vêda nebît dirista wî ser wî darê rastê bît ne ku yê yê xor ew meyl bît yê şer bît. Bû nimûne yanî mesela eger yê mel bî îhtimal nînûka wî geleka dirêj bû xwe ser nagît îhtimal wexta çûkê tu yeke çûkê tu wî Etibarim tibî mehtimale wî yanî wekî bijîn kusaha hey an jî heta yanî mesela berxde singeyî çawa ya yê tijî ye tu dizanî ku evî ya têre xwarî eger tu berê xwe de xwarina wî li ber bî tu berê xwe de wextê xwarina wî. Omonî de mesela bijî tespêdeyekî ye ber û te ber xwe êvarî hatî heştî xwe mana neşid xwarinê sarf kir. Heke dimê wî gelekî dirêj bît ihtimalê neşid xwarinê sarf kir. Lazim e yanî mihtacî mivretkirinê bît, mihtacî nîv qusandinê bît, mihtacî her bolindekî an jî her heywanekî bernamecê xwe yê xas heye. Yanî naçe bît gavê bernamecê kutan an jî ya liqahkirina pişikê û ya sayiştiyê bît. Yanî mîsaleke basît bo te bînim. حیوانات کی بی حدیقت حیوانات ورجی خبیره که دفمه بول الدو که حدیقت حیوانات گوتی هیم بو میمیگا چه دارم ما گوتی خودی چکی من نسخی گای یعنی میمیگا جی وصا ایک هر گفت گی ما گوتی والله میل لقاح صبدين گوتی گله گوتی چه دنیا بینه یعنی لقاح من راست او او نسخیه بس لقاح جدايه يعني نوش بدي يصيد وما قدي باش بو بين مريجي يعني ابا ابا قالك وزويا جو مثلا تو لقاح مريش كي بو في طير كي دوني اون في بو ساقري دوني اون ساقري بو بشي ابا هريك برنامج خوي هي وي ي علامات خوي هين وهريك جي نسخيت خوي تایبەت دبین زۆر باشە هەوە دیفچوونە کریە وەکو ڕێکخرا و کابزانن ناوە جڤاکی مەدا ناوە ماڵێت مەدا چ تێتە بخۆدان کردن یعنی کیش کێشڤانە ئەبێت کو جەنابێتە باس لێ کری تێتە بخۆدان جۆرێ جۆرێ یعنی ئەشمی بەتە ڤێگۆ خەلکی مە گەلە گەلەکی بەرە في يعني روتيني اونجي خدوك بچوي اشم بيش بتا طير وطول هميت هين حيواناتي گوش خوشتي صقري والنسري والهو شو بهمي گلك بتا خدان فيديو ماكي صوب بشي يعني ايجور ايجور زوري تا خدان كن و اشم بيش بتا هميجي يت استرات كرن يعني جي داخيه فيگو ساي كردي باور بك ابل كورونا ساي ما بيجني جاده كورونا باور بك اگت خدان كي وفي ترى تێگەهشتی ترە و بزیهنترە و گوهداترە ئەفسای بیانی وقت اید بسه چه ورقه دولای کرید بهربتش بانو جی وقت این تصوانش بردی کی باش من و نمونه که او صاحب کو صاحب هەرێما کوردستان em bijîn ترمبیلê da bû kesekî bir bû ji dervey welat yani bir bû Almanya çavdêriya ام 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 مستمر فريتي ما ما قالك شحال شو ما فريكي بو بيقومشي بني مداكي ما شويت فريكي امريكا بني مداكي ما فريكي نمسا هوا بو چه فريكي يعني الفيري ابد اجانب الفيري شول كان بين سر جودا كورونا بي خدان بخو خدان كان وقت تشن ام وكرك خرو هوري كوري يوان كان تشيك انه بجين شهاده صحيه وتسفير كناوي يعني هوري كوري يعني ريني ريني شهاده زۆر جانە ئەف جورێن و پاراستنەوەین و جەنابێتە گوتی هەکردنینێکی توی درێژ بنیانیە ناساغ بدێ چاوەزانی البەیتاریا و کلینیکا ئەڤینیەن پاراستنا ساخلەمیاوانە ئەدبێژنە خەلکی یانژی هەما دەچی دەرمانێ خوبەت یانژی بێتن ئیلا تو ڤی بی حتی ئەو بێشتە فلان دەرمانی گەلە گەلە گازوریە ئەم ئەم يعني أم مثلا بيجي وقت أسخدان كان طير طوالي بن بون من أف طير كابد احتمال كبس شوارع دولاري بيد يعني بون من يجي كان نظام سعر وشندن بس يعني اشن خود درماني ندمي چکی مادام دف من عزيزه مبود لي خوشي گرديه اسم مال خدان جم يعني لازمه وقتی من هند پاردا بي اس سندجه كنا سخي يا سخلم دز يبيم يعني من دكتوره كبير او في طريق الشهاده هبيد كو برنامه سخلميه كوتش بو كريه يعني نو كي قصانيات نفسيد دموي چرخ كريه يوم بريه يوم جلقاح بدون تدا بيد دو وقتی از دمته انا کی ده دموی چرخ کتونی نو که توی بري همي يعني خدان مال چه نبی تمام بیت داری دموی بري اخني او شورزين حتى يرجع الفيليج احتمال من بو چی وگو چنگو دا وگاوی کس المال هزر نکت هم استوی برا بگید چرخ دادا. يعني هر هر حیوان دکی با کی ما گودی با نام خویا سخلمی جدای خورنا خویا جدای خورناوی جدای شواز قفسي و رابون و رنشناوي و نفسناوي قفسي دو كرنا هيك و زون و هيك و همي يعني هر بشن جهانك خاصة لورا ناچ بید همي بيك اويدي بين بخدان كرن زور باشه. کنگ ما حتی ویگاوی بحث هندی کرد کو اوه باشه و تشتک خلک خدان کتن و بیتن وسط چاودێری سەر بێ دەکردن کنگی ئەڤەت بنە مەترسی کنگی ئەف گیانە وەرەت بنە مەترسی سەر ماڵێ. بله. جۆرێ حیوانات ئەمشن بژین حیوانات بخو هەمی مەترسیە وەکێ بژین یا جەستەیک و مثلا ئەگەر دیفاعش خو نەبی یعنی بوون من ئەگەر تو پشیگێ ئەگەر تو پشیگێ نۆ ئازری پەنجۆ دۆنتەتە ئەگەر تو سەی احتمال نه خنزری لەقۆنە دەن ئەبێ چونە بەس یۆ دی شەگیری هەین مەترسی مەترسیە نەساخیە ما عندك نساخيت هند بجني نساخيت هف بش ما بين مروفي ويونوري يعني مثلا بونمونا بولندا دا انفلونزا بولندا ما هي مثلا ما تصاب بشيكو دا نساخي هربونا صيا هي مثلا ما بشيكو دا. Kîskê bijnê ne êşa pişîka me hey me sada kîskê avêtin ku ev eve tuşî mirovî bin û mirov zanî zarar û ziyaneke mezin jî bin. Lewra ew ê sahîb xwedan ket an pişîkê xwedan diket an jî vî baladê xwedan ket vê zanî ka dê çi metasî jî çi vî haydarî vî babetî. Zor baş. Ev rûkel parêzgeha Duhokê û ser astê herêmê jî cihên em bêjîn înana ajalî em bêjîn zor bûyne û roj bo rojê jî zêdebûnê dane. Çend hîn dîvçûna we dikin wekû nûjdar yekem tişt cenabê te duwem wekû rêkxiraw yanî dîvçûna van cûrên ajal û balinda dikin ku wextê tînî te nesaxî digel nebît yanî li gûmirkê xaleka çavdêrî yan pişkinîna wî hebîtin ku bizanîtin belê evî nesaxî nav dayîne heta wextê geh jî. Yanî dîvçûna wa berdewam bête kirin heftiyane bît 15 roja carekî bît heta dawiyê. Ev jî pirsiyarka giring e bi rastî wextê êk îstirahat diket yanî îstirahatê diket taban wezara zîrae muwafeqetê didetê û wê gava jî hinek welatê tên didet yanî meselen bo nimûne dibêje diçim vana meselen dê vana ji Ewropayê nin ew vana qayma qaymeka heye ew dizanin yanî meselen kîş welatê tûşî kîş nesaxiyê bûye yanî egê mesmûh nebît ew welat nahêlin bînin û li kerantîna jî fehsek bilî dikin. Bes tiştê girîng em bêjin me weke rêxira kira û em jî bêjin em ê êkeyne û ev e bo carekî bo ev sala me em şoyîn bikeyn û ev pertûke jî li me serî babetiya çikî çikî wextê me berê xwe xelkê me gelek vî heywan dî bi xwe dan diket yanî me behsê pişîkê û say û kewî û teyr û tawar Ew nava wê pertûkê de diyar kîne belê. Û em deyne xelkê xwe ev vî xwe dan diket li mala di bi xwe îstîfade jê bibînin yanî ka dê çawa xwe jê parêzin dê çawa wan parêzin çawa liqah de bidin. Lewra ev sala me bû dikandarê teyr û tewala, me dewrek vekir. Ev e bû carekê em şê bijîn be. Û ev kesê xwedan dikin jî, hindî em şê me yê gazî girîn, me me tiştekî can encam da û me li ber îşala dewreka dî jî çi hinek mabûn nehatibûn, em dewreka dî jî encam dayîn. Ev ê yanî xwedan kirin, bi xwe li mal xwedan dikin. Yanî heta احتمال jinik şên bên, biçûk şên bên, ew ê hez û viyana bi xwedan kirina tayr û tawlê heye. Eger çi nebît hindek ruus nuqatan yan jî hindek melumatê sade bi xwe ji bi xwedan kirina wan werbigirî. Zor baş e. Bîtin gelek piştî bernameyê bêjine min dê em vê pertûkê li kîrê peyda kin. Bîtin hemî di xola de pişikdar nebin. Bes ev ê pertûkê dê Em bêjin bîner, xelk dê bi xwe li kîrê peyda bit. Ku wa pê zanîna bizanît ew ê cenabê te yê zanistî. Em ne bûne bo firotnê ne. Çimkî Xudan xêrekî parê we wan dabû. Me 500 nusxê tabi'e kirîn. Her kesê peywendî bi me biket an bîte rêkxirawa me an jî heta bîte dikandarekê te tabi'e tawil çikin me dayne hemiya û me tewzî kirîn jî. Em te madeyne denî û me ten jî yanî em şên bêjin nêzîkî 300 nusxe ji te me yê dimayîn. Belê. Me li ber beyne Akirê û Amêdî û Zaxo jî bes da xelkê me îstîfade jî biket. Yani ku behsê heta me behsê kêrûşkê kirî, me behsê masê masiyayê kirî, me behsê kûtrayê kirî, hemî heywanê çikî gelek xelkê me xudan diket. Zor baş. Doktor dayê min berev dîmahîkê ve hata ke cenabê te peyveka dîmahîke bî tu şê kerem key. Wellahî bes me dixwest şinde ku hikûmeta me yanî babetê rav û nêçîrê û jîngeha giyanewê Kurdistanê yanî parastina wê Yanî cidî werbigît. Çimkî bi rastî êk jî wekî te gotî êk ji dergehê yanî di tûrîzma siyahî ne û êk ji dergehê di geşt û guzarê ne û dergehê dahat ne. Fere em ev xwe yanî jîngeha xwe bigihîne xwedan û hemî welat jî têne niyasên bi giyanewê dixwe dikuvî me jî heta hedekê baş me giyanewê dikin. Zor can. Doktor zor zor spas bi cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê serferaziyê. Dest xweş. Spas te dikim. Dest xweş. Belê bînerên hêja û xweştivî. Bi çendê em gehiştine dîmayîka xeleka ev rû e bernamê hewe êvara badînan. Supas bo bîneriya we mala we ava.